Salvegera fermanê rastî jî yanî îxaneteke geleka mezin bû li ser miletê me Êzdî. Gelek zehmetî ji me kêşa. Ez xwe yanî berî revê di sê roja jî yanî DAIŞ wasî dihat nêzîngî Gerzerikê dibû. Ez xwe yanî em zaro bûn em tirsan me nizanî çi ye xên digotin DAIŞ e. Yani me nizanî ke wihanekê ye piştî ke hatîn yanî nexweşîka geleka mezin jî bû. Îxanet yanî îxaneteka geleka mezin bû. Îxaneteke li miletê me Êzdî hate kirin. Heta niha îxanet li ser miletê me Êzdî tê kirin. Ez bêjim saet do bû yanî min nivîstî bûn. Daka min hat dengî me kir got yanî got rabin got çê dibe tiştek hebe. Em rabûn me yanî wextî derdorê xwe nêrî derdorê girterek me hatibû girtin yanî termpêlê DAIŞ laytê wan heme dora girterê girt bûn. Mala Evdî ez xwe navê eşîra wan nizanim. Mala Evdî yanî ke neşewan ba DAIŞ dikete nêv girzerik de yek li me nedihêla yanî yek di girzerik de nenima. Yani teqemeniya berî el girzerik bêjim ew bûn. Yani wan berda termpêlê wan termpêlê wan aqilê min yek do fecirandin jî. Yani piştî wê ca yanî xelkê Girzerik heta karîn li ber xwe dan heta silah hebûn. Ji xwe yanî gotina pêşmerga yanî silaha bidin me em ê di ber xwe den her hûn yanî di ber miletê me Êzdî nasekinin bidene me silaha em ê di ber xwe den yanî ji xwe silah jî nedan û baz jî dan. Yanî miletê me Êzdî gelek hate kuştin yanî bêjim hinek yanî ê di me jî hatin kuştin ê di ber satir. Di ber xwe dan heta karîn yanî heta heta nikî yanî silah wê wan têrê dikirinê tê di ber xwe dan. Yanî ez bêjim jî yanî nexweşîke geleke mezin bû em dema em revîn bavê me û birayê me yanî bi zik çûn heta terempêla bînin me xelas kin yanî malê talî eyletê talî ji Girzerik derkeftî yanî bêje eyletê me bû. Çûn yanî wasî terempêl anîn çaxê çûyîn derê terempêlê vekirîn sirî berdanê tê. Xwe her du yanî her terempêl anîn ke me pê xelas kin birine pişt ewşê me diyarê ewşa piştê me ê xist û em li ewşa piştê re çûn. Heta em çûn jî yanî telqe beridan terempêla me bi xwe yanî her du terempêlên me li telqekî cama ba daka min ket yekî li ber lingê bavê min ket. Dema em çûn jî em çûne Qesirkê. Em bêje gelek aîlet li wê derê gihane yek jî ji xwe mala mamê min bûm çûnê tê. Gelek aîlet li wê derê gihane yek yanî. Em li wir bûn hinekî qederekê min li wê derê man. Birayê min ew çûn gotin me çin parzînê neşterampêlê re îne çûn ber xe şer'ê sekinî. Terampêlê DAIŞ pêşeşek terampêlê DAIŞ hatin serê yanî heta silaheke şehê DAIŞ jî jê deket lê nesekinî. Silaha xwe hêlan lê nesekinîn ber me re çûn. Çûna Gabara ber Şêx Hesen. Çûna Gabara em yanî em tirsan bi rastî. Me got em çin ji wê derê piştî ew çûyîn em jî heme çûn me da rê em çûn bin wan darê li ber Şêx Hesen. Em çûn piştî em çûyîn yanî qederekê min li wir man li wir jî yanî li wir jî reşandin. Serî berdane wê derê kurkek û qîçkek her du xwişk û birayê yek bûn ez bêjim. Her du li wê derê hatine kuştin. Ez xwe yanî em tirseka wasî kete dilê me de em yanî ji xwe min zaro bûn em giriyan me dikir qûte qût yanî hesa wan zaroka wan dayika yanî bi rastî jî gelek hestekî nexweş bû. Em ji wir jî nêv dara jî em çûn em çûna me got me bi ser çûyek hebin yanî em ser ketin. Wan yanî dayikê ji tê nedikeftî, zarokê ji tê nedikeftî, hinekî nikarî wan pîrejin û kalemêrê xwe serê xin li wê derê dihêlan yanî ji wê derê li mêrê nikarîn serkevin. Yanî qûte qûtê di wan û xwe xwişka min yanî xwişka min bi xwe zarokî wê di wê derê bû yanî nikarî zehmetîka geleka mezin bû li wê derê zarokê min mir jî yanî nebû di roj ez bêjim di rojê de mir. Yani ez bêjim ba min bi xwe ez heta dinê fermanê ji bîra nakim ji ber fermaneke geleka nexweş bû. Yani gelek zehmetî jî me dî. Em heme yanî em zar û asî bi serê çayê kevin xwayîz. Yani dema em serketîn yanî heval hatin pêşiya me bi rastî jî yanî ez bêjim yanî gelek jî dema me heval dîtîn em kêfxweş bûn. Yanî ji xwe cara berî yanî me nizanî ke heval in. Dema me dîtî yanî misada me dikin ji bo parastina milet hatine yanî em gelek jî kêfxweş bûn. Weta niha jî bi kêfxweş in û serbilind in jî. Pêşmerge jî ji xwe yanî ez dibêjim yanî eybeka geleka mezin jî bû ji xwe eybê nizanin yanî ez dibêjim heke eyb kiriban heta nanekê serê xwe re nedikirine di ber miletê êzidî yanî eyb bû yanî nexweş jî bû xayintiyeka geleka mezin bû cilê ji ne di ber xwe kin û birevin misada milet nekin. Ez bêjim yanî milet got silehê xwe bidene me Silah jî nedane tê, parastina milet jî nekirin yanî yanî îxaneteka geleka mezin jî bû ji vî alî ve. Biryara me tevlîbûnê yanî ez bêjim ez fikirîm yanî ez bêjim heke nihanekê ez yanî di ber xwe nedem ê di ber xwe neda yanî em hemû di ber xwe nedin ev bêjê ev û ev bêjê ev yanî yek Parastina me nake ka em xwe parastina xwe nekin. Ez bi xwe yanî gelek bandor bûm dema heval hatîn. Ez gelek jî bandor bûm. Ez ne tevlî bûm me ji bo sikaribim min yanî heyfa 74 fermana rakim û em ê di ber xwe din ka fermaneka din jî bi ser serê me de neyê. Heta em karin em ê di ber xwe din heta nekê xwîna me heye. Em ê canê xwe jî di ber gelê xwe de din, ber miletê xwe êzidî de. Yanî ez bêjim ez gelek bandor bûbim min diya gelek jî yanî berî niha ne kes tevlî bûba. Bes yanî ez li min got ez servegera fermanê tevlî bibim ji bo ez karibim yanî eyfa evan dayik û xwişkê me di destê DAIŞ de bibim. Min navê xwe kire Feraşîn ji ber ya here dawî ke bi xiyaneta Artêşa Iraqê û Qedepê şehîd ketî heval Feraşîn bû. Min dixwest ez bi bîr bînim û hemû şehîdên me yê Êzidxanê jî ez bi bîr tînim û dîsa jî ez dibêjim yanî Em ê parastina miletê xwe bikin, parastina axa xwe bikin. Yanî em ê em soz didin ku careka dê yanî fermaneka weka vê bi serê miletê me de neyê û em ê axa xwe parêzin.